Hûn dizanin temaşevanên hêja Tirkiyê bi balafireke şer F-16 Akademiya Asayîşa Koçeratan li herêma Dêrîkê bombebaran kiribû. Di wê êrişê de 29 endamên asayîşa ku endamên wê li wê derê perwerde dibûn ji bo ku madeyên hişbir ji nav bibin yanî asayîşa ji nav birin û tunekirina madeyên hişbir bû lê Tirkiyê ew akademî bombebaran kir. Di encamê de 29 kesan canê xwe ji dest dan, 28 endamên asayîşê jî birîndar bûn. Îro wêneyên wan kesên ku canê xwe ji dest dane hate belavkirin. Me jî ew wêne di grafîkekê de ji we re amade kirine û tînin ser ekranên Rûdawê. Belê ew dîmenên wan bûn. Ev aliyê ku asayîşê belav kiriye û wêneyên endamên xwe me jî bi grafîk anîn ser ekranê. Rêveberê kargeha gazê li Swêdiyê ku mezintirîn kargeha gazê ye hema bêjin li hemû Sûriyê Egîd Ebdulmecîd dibêje, ji ber êrişa Tirkiyê li ser wêstgehên sûtemenî û gaz û elektrîkê li navçeya Swêdî ya Dêrîka Hemko wan 100 milyon dolar zerar dîtine. 100 milyon dolar. Her wiha ji ber wan êrişan kargeha gazê ya Swêdiyê 15,000 butlên gaza malan jî kêm kirine. Ji aliyê xwe ve berpirsa berpirsê Ofîsa Enerjiyê li Rojavayê Kurdistanê Ziyad Rustem ragihand ji ber êrişa li ser kargeha gazê ya Swêdiyê ji aliyê Tirkiyê ve hemû sentralên çêkirina kehrebê li herêma Cizîrê ji kar ketine.